خمسة يعني الإدارة هون. جينا آخر شيء وصلنا للموعد اللي حطيناه للمؤتمر، وإدارة كردن كمان طلبوا إنه ينعقد المؤتمر ويصير يعني، فكان في شوي تسريع في الموضوع. بالقامشلي تعداد كثير كبير، ندعو الأطباء يجوا يحضروا وكلياتنا هون حاضرين ونعرف بعض. سريد ام کنگره یکمین آ بجیشکین جزیره ام پیروز دکن. براستی کنگره کوسا چکرن جی کیف خوشیه. کدابان دکتور اب سالین درجه شورشی ده هیه. تایبەت 2011 به حتی روژا ایرو. یعنی ام تکارم بیجن اف دکتور رولێکی گرینگ di şoreşê de dan leyzandin. Taybet bi hezara birîndarên ku hene ji mirinê ji xeteriyê xilas kirin. Xizmetekî pir mezin ji civakê re hate kirin. Yani tiştê ku tê xwestin em tiştê ku em îro jî nîqaş dikin yani rola girîng a van doktora ku li ser rûyê erdê. Yani taybet van salên dirêj xebatekî ku hate meşandin imkanekî ku derket pêş em bikaribin vênahîn zêdetir baştir bikin bin xizmeta şoreşê. Ji bo yekî ji divê kongrê de mijara ku dema piştî rapora kongrê hate rapora yekîtî hate xwendin nîqaşek wisa çêbû kêm û kurtiyê ku derketine lewastiyê ku hene yani wek yekîtî wek doktorên ku tê de cihê xwe digirin çawa bikaribin van kêm û kurtiya derbas bikin çawa bikaribin xizmeta civakê hîn baştir bikin û taban ji bo her kesî jî avakirina yekîtiyê tiştekî girîng e ku were çêkirin. Yani ji bo ku bikaribin xwedî mafê doktora jî derkevin çunkî doktor jî eynî wextê de gelek mila de em bêjin zehmetî û zoriyê dibînin. Ji bo vê ev kongrê ez dikarim bêjim girîng e. Piştî nîqaşên em bêjin li ser beşê rêxistinî û yekîtî çawa xwe aktîf bike hemû bajara de wê nîzam daxilê wê were xwendin. Nîzam daxilê de jî tiştê girîng ji bo doktora ku werin çêkirin doktor êdî li gor wê bikaribin xebata xwe bidin meşandin tanzîma xwe bidin çêkirin çê dibe. Hilbijartinê hevserokatiya Cizîrê hene. Hevserokê Cizîrê wê derkeve pêş. Ji bo yekê em tiştê ku dixwazin hal vir pêş bixînin. Yani wek mînakekî ye. Yani bikaribî yekîtî xwe aktîf bike ji bo civakekî bi tenduristî bikaribî bide avakirin. Zanistîkî tenduristî di civakê de bide çêkirin ku em bikaribin civakekî ekolojîk û demokratîk li pêş bixînin. Ji bo yekê xebatek wisa wê tê kirin. Taban doktor tenê ne di meşvê de an jî di muayenê de em bêjin xwedî nexweşa derkeve. Doktor gerekî xwedî van nexweşa li vê civakê berî ku nexweş bikeve gerek derkeve. Milê zanistiyê de gerekî di civakê de pêşketin bide çêkirin. Yani di komîna de di meclisa de zanebûna civakî gerekî li pêş bixîne. Ji bo yekê ez dikarim bibêjim ev kongrekî wisa gihîşte ermanca xwe, rola xwe da leyzandin û em di wê hêviyê bawerî de ne ku ev piştî vê kongrê jî xebatên ê yekîtiya doktora wê hîn daha zêdetir bikaribe aktîf bibe. Nav Perwîn Rêbera îro min li vê kongrê hazir bûm. Kongreyeke min a bijîşkên herêma Cizîrê bû. Di nava vê kongrê de bernameyekê destpêkê li ser kar û xebatên ku hatin meşandin di nava vê yekîtiya bijîşkan de karên ku di nava vê şoreşê de dan meşandin. Her wiha plan û xebatên xwe ê demê pêş de ku bidin meşandin di eynê demê de jî di nav vê kongrê de yek ji bendê wan ku nizama xwe ya daxilî bidin rakandin li ser wê nizamê jî nîqaş werin kirin, rexne rexnedayîn werin meşandin, plan û pêşniyar werin kirin û di demê pêş de ew pêşniyar jî têkevin di nava pratîkê de di xizmeta vî gelî de di xizmeta vê şoreşê de werin bikaranîn werin meşandin û pratîka wê were xuya kirin. Her wiha dijbûna xebatên bijîşkan hetanî kîjan astê ew ê xebat bidin meşandin û kar û derfetên wana ê ku werin vekirin ger di xesteyan de be ger duwekî din de be li cihên cuda cuda de be ew ê wî karê bidin meşandin û em serkeftinê jî ji vê kongreyê dixwazin û ji kesên ku hazir bûne. Ez doktora Nergiz İsa Hesaf پسپورا گوه و قرک و بیولی ev مؤتمر me yekemîn e bijîşkê iqlimê Cezîrê iqlimê em ji bo em pirekî nav xwe û civakê çêkin wek bijîşk em dixwazin tim civakekî tendurist nav me de چه ببر ناو ما پری ما دائما تواصل ناو ما وحمسها زياد هبه ناو ما وحمه كاركرا وكتكارا دفي ولاتي ده ام خوازن حمين بهفر رابن وك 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 لشكركي بلشكرا. Ez Doktora Merwa Abbas Mihemed im, doktora nîsaiyê. Em hatine kongra Îtîhada Tibba Cezîrê ewil car tê eqdandin li Qamişlo. Tecribeke niha inşallah weke dibêjê pîroz bê û heme tiştê ku dixwazin ehdafê xwe pêk bênin inşallah û em dixwazin inşallah carê werê cilo çêtir bê û weke dibêjê hedefê xwe bêhtir bênin inşallah.